Li ser vê teqînê berê xwe namadê jê de Gunol Morkoç nûçekana Orient bi mere ya Gunol Evar baş destpêke de çi agahiyên li çi agahî batane li derbarê teqîna Amedê û encamên wê çi ne? Bele Evar baş walîtiya Amedê du saet berê li ser bûyerê daxuyaniyekî nivîskî belav kir li gorî daxuyaniya walîtiya Amedê di teqînê de sê kes birîndar bûn kesek jî jiyana xwe ji dest daye. Ev kesê ku jiyana xwe ji dest daye hêj nehatiye eşkerekirin ka polîsê an sivîle derbarê vê yekê de hêj agahiyek tune her wiha derbarê sê kesên birîndar de jî hêj agahiyekî zelal nehatiye dayîn ku ew sê kes sivîlin an polîsin hêj agahiyekî berfirek tune ye. Bele Gunol, ti alî ev teqîn avêtiye sermilê xwe an ev jî hîn hatiye xuyanî kirin tavê demê. Bele ev teqîn ji xwe di nava perwerdehiya ciyê ku perwerdehî didin polîsan yanî di nava dibistana polîsan dipêkhatiye ji ber vê yekê jî êriş nîne yanî ne ji aliyê tu rêxistinekî êriş nehatiye di ser wê derê di nava wê derê de teqîn pêkhatiye ev teqîn çima pêkhatiye li gorî daxuyaniya walîtiya Amedê ev teqîn dema polîsan xwestiye wesayîtekî zirxî tamîr bikin ev teqîn pêkhatiye yan ne êrişekî ye. Bele Gunol, hin alî dibêjin dibe ev teqîn pirsgirêkek di trombêleka polîsên Tirkiyê de rûdaye gelo çi rastiya vê nûçeyê heye? Bele di vê derbarê de wekî ku min got walîtiya Amedê li gorî daxuyaniya walîtiya Amedê di nava dibistana polîsan de dema polîsan xwestiye wesayîtekî zirxî tamîr bikin ev teqîn pêkhatiye lê ne êrişekî bombeyî ye di motora wesayîta zirxî teqiyaye yanî dema tamîrantê de motora wesayîta zirxî teqiyaye ji ber vê yekî ev teqîn pêkhatiye lê em dikarim bêjim di çarê mijdarê de li wê derê de heman ciyê de PKK êriş biribû ser dibistana polîsan li wê derê heşt kes jiyana xwe ji dest dabûn heft ciwan sivîl bûn û du jî polîs bûn. Bele Gunol, piştî rûdana vê teqînê rewşa navçeyê çawa ye gelo girtin qedexe tiştek heye li navçeyê? Bele piştî vê teqînê gelek kes hatin binçav kirin lewre ji ber teqîna duyemîn jî polîsan di derdora wê derê derdora dibistanê de tedbîrên ewlehiyê girtin her wiha ji ber teqînê dikan û xaniyên derdorê gelek zirarekî mezin dîtin di nava kesên birîndar de jî kesên sivîl hene dermankirina wan jî li nexweşxaneyan hê jî berdewam dike lê di vê saetê de em dikarim bêjim di navçeya baxlarê rewş asayî. Gunol Morkoç, nûçekana Orient News ji Amedê gelek spas bi van agahiyan.